تماشاوانên ezîz eyda qurbanê nêz dibe çend rojên bi jimar mayî ji bo vêyekê jî Saziyên civakên sivîlên İslamî xizmetê xwe yên alîkariyê bênavber li welatê me û li tevahiyê dinyayê berdewam dikin. Saziyên xeyr û xeyratê beriya eyda qurbanê alîkariyên xwe yên însanî jî zêde kirine. Waqfa Karwana Ûmûdê û komeleya Êtîm Elîya Ewrûpayê beriya eyda qurbanê li Edene, Tarsûs û Diyarbekirê alîkariyên cûrbicûr li feqîr û mexdûran kir. Karwana Ûmûdê Edeneya ku alîkariyên xwe yên însanî bênavber domîne xebatên xwe beriya eyda qurbanê bilez kir. Di çerçova Lêkirina cil û Bergan de li navçeya seyhanê ji 150 zarokan re cil û ber hat dayîn. Rayadar û dildarê Karwana Ûmûdê Edeneyê paketên gıda, goşt, mirîşkan û pereyên ku xêrxwazan daye gihaş malbatên feqîr û madûran. Alîkariyê serokê Karwana Ûmûdê Edeneyê cevde dîzdek destîn şan kir. Wê tune sekirin û alîkariyê xwe beriya eydiyê jî berdewam bikin. Da ku di eydiyê de kêfxweş bibin. Karwana Ûmûdê di çerçoveya Projeya Lêkirina cil û Bergan de li navçeya Tarsûsa Mêrsînê ji bo zarokên Êtîm û seviyan zêdetir kêfxweş bibin cil û ber ji zarokan re belav kir. Alîkariyê serokê Tarsûsê Karwana Ûmûdê Ramezan tek yıldız derheqê alîkariyê de beyan da û got. Xelkê me yên xêrxwaz eleqeyek mezin nîşanê kampanya me didi û alîkariyê didin me. Em ji van alîkariyên wan ji malbatên feqîr û madûran re belav dikin. Tek yıldız herî dayîn malavahiyê xwe ji xêrxwazan re anî ziman. Êtîm Elîya Ewrûpayê ku nav neteweyî alîkariyên xwe didomîne. Alîkariya cil û bergên eydiyê li zarokên Êtîm û seviyan kir. Ev zarokan ji terev Êtîm Elîya Ewrûpayê ve birin maxzeyekê. Zarokan li gor dilê xwe li vê derê ji xwe re kinj hilbijartin. Alîkarê Diyarbekirê Êtîm Elîya Ewrûpayê Fikrî Akkılıç derheqê alîkariyên xwe de malumat da û got xebatên xwe wek nav neteweyî domînin. Akkılıç wiha got em dixwazin alîkariyê li feqîr û xizan Êtîm û seviyan bikin û riyê wan geş bikin. Lê divê ji bo vê yekê jî xêrxwaz alîkariya xwe bigînin me û em jî di navbera wan û feqîran de bibin pira xêrê. Li vê münasebetê Xwedê ji hemû xêrxwazan re razî be.